Temaşevanê hêja rûmala me bi şopandina vê rewşê berdewam dike. Mêvanekê min yê hêja ye Birêz Diktor Rêbar Babkeyî ew endamê Fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê li Parlemanê Kurdistanê. Ew niha li stûdiyê mêvanê min e. Diktor tu bi xêr hatî. Zor spas kak. Beriya te mêvanekê min hebû, endamekî civata serkirdayetiya Komela Dadgeriya Kurdistanê bû. Ewî got pêwîst e hemû pirsgirêkên xwe di çarçovê dam û dezgehên fermî û şer'î yên Herêma Kurdistanê de em çareser bikin. Lê serinca wî hebû. Got tiviya van dam û dezgehan jî çaksazî tê de bête kirin. Ke hata ker em behsê Parlemanê Kurdistanê bikin. Sekoyeke girîng e ev hemû pirsgirêke tê de bêne çareserkirin. Spas kak Eker. Helbet livînek heye, livînek siyasî ji bo çêkirina yekrêzî û yektebayê navbera hêz û layena siyasî yê di Kurdistanê. Heq e ev livîn siyaseta hemû aliya bît ku tercîha wê arastê bikin ku ev livîn berdewam bît û berhemê di baş hebît. Êdî siyaseta sengergirtin beramber yektir kotayî pê bît. Çunkî bi ezmûn hatiye selmandin. Dema yekrêziya Kurda çêbibe û yekbûna Kurda çêbibe û destkeftê di Kurda yê destûrî jî ew ê di mayîn têne tehqîqkirin û parastineka baştir ji bo qewara destûrî Herêma Kurdistanê tête kirin. Babetê yekrêzî û yektebayî çêkirina wan e zerûretekî siyasî ye. Lê em bîr nekein ji yanî Paralel gel wî, hawterîb gel wî pêdivî ye mesela çaksaziyê û dewletdariyê jî dîsa berdewam be. Çênabe li pay em bêjin yek rêzbûnê mercê wê yekê hebe hikûmet nekaribe desthilatê xwe bigeyinde hindek sinûre, nekaribe ku çaksaziyê bike. Li pay wê yek rêzî û pêdivê hemû hêz û layenê siyasî Şer'iyeta wê yekê bidene Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku çaksaziyê di xwe bike û berdewam bê li pê li em çawa bêjin pêşkeşkirina xizmetguzariya. Çaksazîkirin û dewletdarî cuda ye digel mesela yekbûnê. Çênabe yekbûn li ser hesaba çaksaziyê be. Pêdiviya her duk hawterî bê meşandin. Ji ber wê yekê dema Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaza çaksaziyê di sinûrê parêzgeha diketin, Silêmanî bît, Hevlêrê bît, Duhokî, bo yekê ku rewş çêtir be, rewşa darayî çêtir be, gendelî nemîne û bikaribe Hikûmeta Herêma Kurdistanê xizmetguzariyê baştir pêşkeş ke. Hikûmeta Herêma Kurdistanê li dema destbikarbûnê ta wek heta vê gavê jî û rêzdar Kak Mesûd Barzanî yek çav berê xwe da hemî bêjin parêzgeh û navçeye û dixwast ku desthilata Hikûmeta Herêma Kurdistanê şor bibe li ser tewawa em bijin tewayê navçê Herêma Kurdistanê. Çitir mesela hizb desthilatdar nebe, îdare desthilatdar nebe, hikûmet pêdiviye desthilatdar be. Hikûmraniyeta tendurist vî şêwe ye. Ji ber wê çendê mesela yekbûn û tebayî, yekrêzî, yekdengî û mesela hindê ku wek zerûretekî siyasî çi bo baştirkirina rewşa siyasî û îstiqrariya Herêma Kurdistanê, çi bo rûberûbûnewa alingariyê ku têne pêş beramber Herêma Kurdistanê ku me pêdivê pêkrêzê. Lê li pay wê yekê em dixwazin ku çaksazî jî berdewam bin, em dixwazin ku hikûmraniyeta Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî berdewam be, da hikûmet bikaribe li hemî deverê di Kurdistanê bikaribe xizmetguzariyê baştir pêşkeş bike. Belê, helbete ve pirseke cidî ye. Mijara bo nimûne kabîna niha ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê eger em bêjîn kabîneke îtîlafî ye, navbeyna sê aliyan hatiye pêkînan li ser bernameyekê, li ser nexşerêyekê hemû muttefiq bûne ku ev hikûmete bi vî awayî îdara rewşê bike. Kewata nakokiyeke siyasî Dijberiyeke siyasî, lêdwaneke tund a çapemeniyê, gelo ma çêdbît bibîte sedema baykotkirina vê hikûmetê û rewş bi vî awayî tes'îd bît? Kaka kar siyaset li ser bingehê û li ser prensîpa tê avakirin. Ew boçûna dibêje siyasetê exlaq û moral têdanîne ew boçûnekê şaş e, ne wesan e. Ez heft sal mamostayê zaniste siyasiyekan bûm li beşê zaniste siyasiyekan Zankoyê Selaheddîn. Di hemî edebiyatê siyasî û nuzum siyase de Exlaq û siyaset pêk ve girêdayî ye. Çunkî siyaset pêdiviye li ser bingehê û li ser prensîp û stratîjî bête avakirin û pêdiviye amanc hebe. Dema hizbek biryar bide ku digel hizbekî dîke hikûmetekî koalîsyon pêk bîne û bernamê xwe jî û wichetnezerê xwe jî kire di bernamê giştî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê, pêdiviye hemû hewl û bizavê wî bo yekê bin ku ew bername bê cêbicêkirin û palpiştiya wê bernamê bikin. Sapotkirina wê bernamê manayê wê ye ku serkeftina wî hizbî ye. Çênabe tu li hikûmetê pişikdar bî û te bernamek tê de wichet nezerê te tê de hatbî gelalekirin, hatbî çêkirin, tu bi aliyekî dî dijayetiya wê bernamê bikey. Ew manayê wê yekê ye ew hizb çi prensîp nîne ku siyaseta xwe li ser bimeşîne. Manayê wê yekê çi stratîc nîne ku wek rûwange, wek stratîc, wek plan. ku siyaseta xwe li ser bimeşîne. Manayê wê yekê ku çi armanc nîne di wê hikûmetê de. Lê ewê ku biryar daye bibête opozîsyon, ewê rwangeyeka taybetê hey hinde cara dijberiyekê çêdike digel rwanga hikûmetê. Ewê ku pişikdarî kirî di hikûmetê ew beşekê serekî ye di wê hikûmetê. Se tu yanî prensîp defwî, siyaset defwî tu bî ew bî serkeftina hikûmetê. Çunkî dema hikûmet serkeve manayê wê yekê ku ew serket. Belçî Çunkî wichet nezerê wê, rwangeyê wî, hemî cihê wê hatiye kirin ji wê bernameyê de. Serkeftina wê bernameyê manayê wekî serkeftina hemû hêz wa hêz û layanê siyasî ku ew hikûmet pêk nayê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser bingehekê û ser rêkeftinekê nêvbera Yeketî û Partî û Goran hat çêkirin. Ev rêkeftin ji bo bernameka hikûmetê. Ew bername hat ragihandin di aliyê berêz Kak Mesrûr Barzanî Parlemana Kurdistanê. Pêdivî a ew bername bê palpiştîkirin di aliyê Yeketî û Goran û pêdiviya siyaseta wa hêz û layanêt ewêt ku pişikdarî kirî bo palpiştîkirina wê bernamê be. Xala giring zor giring ew e, pêdivî ew hêz û layan di wa devera ku hizba wan a deselatek heye yan jî meselen nifûzekî siyasî ye, ez gel wê yekê nîme ku hizb deselat be, ez gel hindê me ku hikûmet deselatdar be, lê nifûzê siyasî wan a heye, Pêdivî rê bidene hikûmeta Herêma Kurdistanê bê çaksaziyê xwe bike, bo reformê xwe bike, ji bo çi? Ji bo wê belênê ku li wê karnamê hatiye dane ji bo xelkê Kurdistanê. Belê. Belê kak Kirêbar helbet em ê mijara xwe berdewam bikin. Gelek pirsên cidî hene sebaretî vê yekê lê niha waqayekî din heye ev nakokiyên siyasî bi taybetî navbera du aliyên desthilatdar û hewlek heye ji bo çareserkirina wan. Tu zanî êdî ev e Rojhilata Navîn e em jî beşekê vê Rojhilata Navîn în. Gelek caran êdî rewş bi arasteyeke din de diçî. Temaşevanê ca mêvanê min yê din jî hene. Li Akrê birêz Mihemed Aqrawî heye û çavdêrê siyasetê ye. Di heman dem de li Silêmaniyê hawjîn ew jî mêvanê wî heye. Ez barim belê em ê guftugoya xwe berdewamiyê pê bidin. Ekîd hême cem mêvanên xwe yê din jî. Kak Rêbar Heger dayî pirsa min bo te ev e be. Niha hewlek heye ku partî û yeketî weko du partiyên bi bandorên Kurdistanê ku demeke peywendiyan gircî û alozî têkevne heta gehişkê astê tas'îda î'lamî jî bêguman daxuaniyên tund li beramber hevdu diden, nakokiyên hevdu li ser ekrana tîne ziman. Niha hewlek heye ev partiyên nêzîkî hevdu bibin, pirsan çareser bikin. Dîtina te hewleke cidî ye? Ez bînim ku hewlekî cidî ye We berî hing berî ev ku livîne siyasî ew arastê diplomasî dest pê bike, pêdivî li li rûyê îlamê ev tes'îde bê ragirtin. Ew yek ya duyê pêdivî nav Parlemana Kurdistanê jî fraksiyona Yeketî dige fraksiyona Partî pabend fraksiyona Yeketî pabendê wa rêkewtinamê ew ê ku hatiye kirin nêvbera me û nêvbera wan e. Sê pêdivî ye arasta hindê bît û berhemê wê yek rêzî û yek tebayî bo hindê bît ku rê bidin Hikûmeta Herêma Kurdistanê berdewam bê çaksazî xwe. Ya sêyê jî ya çarê jî nuqtek din muhim heye kak Hekar mesela babetê Bexda ye û ew îstihqaqêt me yê destûrî ku hêjta mayne. Ez bawer im ku dema partî û yeketî yekdeng be, yekrêz be, teba be, bi taybet jî li Iraqê, ew îstihqaqê man jî yê destûrî û 55 madê destûrî nehatî çêbecêkirin, ew jî tên cêbecêkirin. Eger partî û yeketî yek be, hîç hêzên din li Kurdistanê nikare, ne li derveyî Kurdistanê ne navve Kurdistanê nikarin şerxekî siyasî wesa nêvbera Li Bexda nakokiyeke cidî tête dîtin. Dîtina te îradeyek heye li wê jî bi hev re bin. Ez bînim eger ez bînim yek eger ez bînim eger Yeketî û Partî li ser hindek prensîpa û hindek mişterekata li Kurdistanê rêkeftinekê çêkin, tebayî çêbibe, ew jî bandora xwe yê îcabî dê be ser edayê Yeketî û Partî li Bexdayê jî. Bilî rêya li hevhatinê rêya duyê heye navbeyna Partî û Yeketî? Hiç rêyek ji bilî hevhatinê, yekrêzî, yektebayî û çaksazî jî wek min behs kir, li pay wê yekrêziyê, tebayiyê, pêdiviya çaksaziyê di Hikûmeta Herêma Kurdistanê berdewam bin. Çênabe ew yekrêzî, tebayî ser hisaba çaksazî bi û prosesa çaksazî bê rawestandin. Li kayê Rêber, Diktor, serinca te girîng e ji ber ku tu kandîdê serokê fraksiyona partî jî li Parlemanê Kurdistanê nêzîkê desthilatê. Ew hewlên niha yên partî, taybetî di geliyê ketiye. Hewlên cidî ne bi dîna te wê der encameyê nêzîk hebe ji ber ku rewş bi vî awayî ye tu dizanî. Partî her dem cidî bû, rişt bûye ser wê yekê ku çaksazî pêdivê bên kirin û pêdivê yek rêzî û tebayî Û niha ew çê bibin. Çunkî partî wesa hizirê diket ku mesûliyetên partî ji bo mesela parastina Herêma Kurdistanê, ji bo mesela dewletdariyê, hikûmraniyetê meztir e ji hemû hêz û layanê siyasî û hemî gava jî partî bi ezmûn selmandiye ku hizbê mesûliyetê ye, hizbê deselatdarî, hikûmraniyetê ye. Heta ji ber her detayan girîng e partî bi xwe berî her aliyekê destpêşxerî. Ji ber wê yekê jî partî destpêşxerî kir, duhî şanda. Partî Demokratî Kurdistan serdana xwişk û birayetiyê girtû kir. Parlamenterekê Yeketiyê girêyî hebû gotê tiviya yekem alî seredana Yeketiyê kiriba. Ew ne merc e, giring ew e amanc bên tehqîqkirin. Yeketî şerîkekî esasî Partî Demokratî Kurdistan e bo pêkînana hikûmetê. Lê mesela livîna siyasî seredana çi aliyekê bê kirin ew ne babet e. Babet ew e ku amanc bên tehqîqkirin. Li pay çêkirina wê yek rêzî wek min bas kir, çaksaziyet Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî berdewam. Belê. Birêz Doktor Rêbar Babkî, endamê Parlemanê Kurdistanê li Firasyona Partî. Doktor, gelê spas. Spas bo te.